Navê min Gulistan Bozo ye. Ez ji Efrînê me, ji xelkê Efrînê me. Bi rastî hûn hemû cîhan zanê eno çû li Sûriyê çêbûye, zilzal çêbû. Şevek natê jibîrkirin, çû ser me re derbas bû. Kehreba qut bî, gitiş qut bî, nêt qut bû. Em nizanin ortax çi bûye li dinyayê yanê yanê çi bûye li dûr me çi dibe çi nabe em nizanin. Dema ortax înternet vegerî û em ser Facebookê dibînin her meşhedok me dî yanê em ji dil de zirifîn, xêlibîn, dogirîn ino çi bi serê me tê yanê ne bes bû yanê ê vey tê li serî me gî ne bes bû hîn daha hev belo bi serê me hat. Ez di mal de mam, min nikanî alîkarî bikira ber ku yanê wedek li me dî ne weqosa ye û min dinirî enî bijîşk alîkarî dikirin, ê mutetewîîn alîkarî dikirin. Ez mam mam êdî yekî çû bikim. Ji ber ku ez wênexêz im min xwest ino ez êşê xwe xîlalê vê lewhê derxim. Dema ku min sûretê vê biçûk diye, di rê hana qêrî dike, min xwest ku ez wî xêz bikim. Zetî Efra heva mucîzak e yanî yek di bin erdê de bibe. Yanî heva tişkera hewalê înan nake. Loma pir ez bi me esirî û hevê ku birakiyê xwe bi piyê xwe hîmaye dike. Heva ber me dielimîne ino biratî çi ye, ino hezkirin çi ye. Û min xwest ez vê kûçik li ber destî nasî xwe sikiniye ino ma'ne el-wefa ino çiqo yanî bi îşkî biha ye. Yanî hevna tim min lê sêr dikirin û ez pê tesîr bîm û zatî min xwest ez di vê lewhê de çêkim. Dema min resim dikir, min xêz dikir, yanî rîşê min li hember qêrînê vê zarokî cirifî yanî feme belek xudanê vana çûbû. Îşkî pir mezin e bi serî me hat. Ez hêvî me ew ez wek dixwazim ku em dersekê ji vê tiştî rakin, em êdî ortiq ji hev hez kin, em rombînê bi hev bikin. Mila ortiq heqid dilî me de nemînê, em bi yek bin, em tim alîkariyê hev bikin. Yanî ez dibêm heva rîselê ji Xwedê yanî yanî ji hev hez kin êdî bes e.